Bismillahirrahmanirrahim. Gelê xwişk û birayê hêja, ev peyva em behs dikin, peyva tewhîdê, peyva la îlahe îllallah, bilindtirîn pileya baweriyê ye, bilindtirîn dereca baweriyê ye, her wisa bilindtirîn pileya dînî ye ji. Bavê Hureyreyî, Xwedê Teala jê razî bitin, dibêjitin Pêxemberî got eleyhîsselatu wesselam, El îmanu bid'un we seb'ûne ew bid'un we sîttûne şu'be. Hindîke bawerî ye 70 û tiştek beş e, yan jik 60 û tiştek beş e. Fe efdaluha qewlu la îlahe îllallah. Baştirîn û bilindtirîna van pileyêd henê, van beşêd henê, gotina la îlahe îllallah e. We ednaha îmatatul eza anî tarîq. Û kêmtirîna wê rakirina eziyetê ye ji rêkê. Wel heya'u şu'betun minel îman. Û hindîke şerm e, beşek e ji baweriyê ye. Gelê xwişk û birayê hêja. Mifayet vê hedîsê ew e qencî û mezinatiya La îlahe îllallah dide diyarkirinê. Ku ew bilindtirîn beşa bawerî û îmanê ye, her wisa wekî di hedîsa Muazê kurê Cebelî de hatî, bilindtirîn pileya dînî ye ji. Demê Pêxemberî gotî eleyhîsselatu wesselam, serê dînî Îslam e. Îslam anku çi? Anku tewhîd. Anku bi cih înana La îlahe îllallah e. Her wisa mifayek dî ji vê hedîsê tête wergirtinê gelê xwişk û bira, behskirina beşê di baweriyê yê di îmanê ku gelek in û her wisa ev beşê di henêjik başiyê di wan a jik cida ne, hindeka ji hindek ji hindeka baştir in. Mifayek dî ji vê hedîsê tête wergirtinê gelê xwişk û bira, Hindîke bawerî ye an îman e, gotin e û kiryar e û her wisa jî bawerî ye bi dilî. Belge çi ye? Demê Pêxember dibêjit eleyhîsselatu wesselam, baştirîn û bilindtirîna wê gotina la îlahe îllallah e. Ev belge ye li ser gotin daxilî îmanê ye. Demê dibêjit Pêxember eleyhîsselatu wesselam kêmtirîna wê Beşê îmanê rakirina eziyetê ji rêkê. Rakirina eziyetê ji rêkê bi çi tiştî dibitin? Bi emelî, bi cewariha, bi endama. Dê bi destê xwe rake an pê xwe rake. Her wisa demê Pêxember dibêjit eleyhîsselatu wesselam şerm beşeke ji baweriyê, ji îmanê. Eva henê bi çi ve girêdarî ye? Bi belgeyê li ser bîr û bawerê û karên dilî û gotinê di wî ve girêdayî ye. Yanî demê ehlê sunnetê pênasa baweriyê dikin, bêjin gotina bi ezman ye û her wisa karkirina bi cewarih û endaman e û bawerî înana bi dilî ye ne ku ji ber xwe we dibêjin. Çiku belgeyê pê hên ji Quran û sunnetê. Her wisa mifayek dî ji mifayê vê hedîsê behskirina xêra rakirina eziyetê ji rêkê. Pêdivî ye li ser me misilmanan Em rêka paqij bikin. Ne ku em gilêşê xwe bavêjin rêka bajarê xwe jik têk bidin sîmayê wê û her wisa rêka xelkê jik eziyetê bêxin tê de. Her wisa bi hezkirina şermê ku ev e beşeke ji çi tiştî? Ji îmanê û baweriyê. Belê kî şerm? Ew şerma rêgiriyê li te bikitin tu bêemriya Xwedê Teala bikî. Ew şerma te ji heramê dîr bikitin. Ew şerma wel te bikitin tu bêemriya Rebbil Alemînî nekî. Xwedê Teala tewfîqa me hemiya bitin û vê bilindtirîn pilew û mezintirîn pileya dînî û îmanê bi rizqê me bikitin ku peyva La îlahe îllallah e. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.